Belê bînerêt Var Media bi helkefta Roja Cîhaniya Lawan, Senterê Geşepêdana Duhokê rapirsiyeka taybet li dûr rewşa gencan li Duhokê encam daye. Derbarê bêkariyê û derbarê gelek pirsên diyê giring girêdayî gencan ve ji bo hindê ku zêdetir pirsyaran arasteyê bikin nuha Rêveberê Senterê Geşepêdana Lawan mêvanê me ye dê çend pirsyarekan arasteyê wî kin. Seyda tu bi xêr hatî. Memnûnim spas. Eger tu me amaje pê bikey ew çi rapirsiya we encam day ku taybet bi gencên Duhokê? Bi navê Xwedê mezin û dilovan. Senterê me Senterê Geşepêdana Çalakiyên Lawan salane xwe li pirsê genca dikete xwe dan alîşeyê we berçav diket. Yek ji wan rê ku em bizanîn xwe nêzîkî gencî bikîn û bizanîn gencî çi dibe ew e encamdana rapirsiyekê ser astê parêzgeha Duhokê ye. Ev rapirsiye jî bi helkefta 12 8 roja cîhanî ya Lawan tête belav tête ragihandin encamê wê. Di vê rapirsiyê jî de me 567 pişikdar hebûyîne beşdarî di rapirsiya me de kiriye. Regezê nêr 65 sadê bûye yê mê 35 bûye. Ev jî di beşdarî jî tê de kirî 16 heta 24 me hesab kirîne. Ew 16 heta 24 38 sadê bûye 33 sadê jî 35 bûye 27 sadê jî 25 salî heta 39 salî bûye. Bi şêwekê giştî ev ê di beşdarî kirî meselen ba dîf astê wayê zanistî jî rêja şemiya pitir 47 sadê Bernama Bekalorûsya bûye 18 diplom hebûye yê dijî ser qonaxê dî têne dabeşkirin. Di vê rapirsiyê de li ser bêkariyê jî me pisyarekî rê ka tu çi pîşe te heye. Ev ê beşdarî kirî tê de 28 sadê qutabî bûyne, 16 sadê fermanber bûyne, karê serbexwe 17 sadê bûye. Bêkar 23 sadê bûye. 23 pointek rêjeya bêkariyê bûye di nava gencê te de ev ê pişikdarî di vê rapirsiyê de kirî. Ji mora kincî bûa jî zorbeya wa 55 sal dikevine qeza Duhokê û yê dî hemî dikevine qezayê Dewrober. Me pirsiyarek ji genca kiriye meselen tu kîş kertî baştir dibînî de li vek karî bû te lê peyda bide barî pitir kîş kertî heye. Kertê hikûmî hatiye xwarê astê wê dabezî 8 sadê viya ye li kertê hikûmî de li vek karî bi dest keve damezrandinek 75 sadê viya ye ji derveyî kertê hikûmî li kertê taybet de li vek bi dest keve. Ev jî ew ku bawerî bi damezrandinê wana nemaye. Genco meselen hez û şareza çi war de hene me ev pisyarê jê kiriye cuda cuda de teknoloji û kompûter 21 sadê şarazî tê de heye dîzaynê 15 sadê şarazî tê de heye zimanê biyanî 17 sadê ye perwerdeyê 34 sadê ye werziş heft e û vê re here gelek rêjê diyê hey. Pisyarek dî marastê genco kiriye te divê biçe ji derveyê welatî an ne heker delîve bû te peyda bibiten. Ku divê qestkî an ne 53 sadê gotî belê her gava ku delîve peyda bû dê çîne ji derveyê welatî 23 sadê jî gotî nexêr 25 sadê gotî nexêr em naçîn rêja dî jî gotî ez nizam ku ew jî dibite 20 sadê. Egerê çûna te bû ji derveyê welatî çi ne ev jî pisyarek ku dî bûye me arasteyê gencî kirî 56 sadê egerê aborî bûyne û bêkariyê bûyne yani ev ji ber hindê viya biçe şinîka 29 sadê egerê siyasî bûyne 12 civakî 19 derûnî û Egerê diyet cuda cuda hebûyne. Her dîsa heger te nevêt biçî tu boş naçî gelek ji barê darayî neyê harîkare biçit hindeka barê civakî û xêzanî hindeka jî nevêt biçit rêja 28 sadê 5 sadê jî ji ber meselê xwendinê wana egerê ne. Heger ser mesela pêkînana hevjîniyê û xêzanê ev tişt hene ji me pisyarek arastey genca girê tu ê berhevî an ne jiyana hevjîniyê pêk bînî. 36 sadê tenê gotiye belê 38 sadê gotiye nexêr ez pêk nayînim 25 sadê jî gotiye me biryar nedaye. Heza karê xwe bexşî ka li dev gencî heye an ne 51 sadê gotî belê me hezayê ez kar bikim yê xwe bexş jî bitin 33 sadê jî gotî nexêr 15 sadê jî gotî nizanim. Pisyareka dî me giriye ku ew jî girêdayî hilbijartina ye hilbijartin Parlemanê Iraqê 11 11 ev sala dêne kirin 2025 Ka dê beşdariyekî an ne 65 sadê gotî em beşdariyê dêkîn belê 17 sadê ya gotî nexêr 17 sadê jî ya gotî min biryar nedaye. Eger heke bersiva te nexêr bi tu beşdariyê nekî eger çi ne tu dê tu beşdariyê nakî. Hizbên desthilatdar in 38 sadê ya gotî 6 sadê ya gotî ji ber opozisyonê 52 sadê jî ya gotî me bawerî bi hilbijartina nîne lewa ji wê rêja gotî em nakîn em beşdar nabîn. Di mahîk axiftin. Ya varê ye.